عیسا li mala yê Feresî mirovekî nexweş qenc dike. Rojeke şemiyê gava Îsa çû mala serekekî Feresiyan got xwarinê bixwe. Wan çavnêriya wî dikir û mirovekî nexweş got ava zer ji bedena wî dihat li ber wî bû. û Îsa dest pê kir û ji şerîetzan û Feresiyan re got: Ma di roja şemiyê de dibe ku nexweş bên qenckirin? An na. Lê deng ji wan nehat û wî rahişt yê nexweş ew qenc kir û berda. Pişt re Îsa ji wa re got kî ji nav we got kurê wî an gayê wî bikeve bîrekê, roja şemiyê bê jî wî di cih de jî dernaxe. û wan nikarîbû bersiva vê yekê bide. Pirtûka pîroz Encîl. Silav û rêz xweş bû birayên hêja.